Li Tertûsê ev 12 roj in jineke Elewî bi navê Eytab Jidêd hatiye revandin û agahî li ser wê tune ye. Dayika wî ya nexweş bang dike ku alîkariyê bidinê ta ku bikariba keça xwe bibîne. Tenduristiya vê dayikê ji ber windabûna keça wê pir xirab dibe. Ew hêvî dikin ku kî çi li ser Eytab nas bike bila wan agahdar bike. Ez dayika Eytab Selîm Jdîd im, 12 rojên wê windayî ye, ew dayika sê zarokan e. Ez nexweşiya penceşêrê me û ji ber windabûna keça min tenduristiya min xera bûye. Em bang li rayedarên peywendîdar dikin ku di demeke nêz de çareseriyê bibînin. بأسرع وقت انه يكون في حل وشكرا.